Eger em bêne ser nexşeya giştî ya Sûriya û ew binkeyê ku hene û rastî êrîşê hatine, ew ê hatine belgekirin di nava mehekê de. Ku 30 êrîş di nava mehekê de, tevahî nêzîka 45 êrîş heye, di nava mehekê de sih êrîş hatine kirin. Çawa hatine dabeşkirin? Li ser heft bingeya êrîş hatiye kirin. Ji wan heft binkeya çar li parêzgeha Hesekê ne, li Rojavayê Kurdistanê ne ku Tilbeyder û Rimêlan û Qesrik û Şedadî ne, em ê paşê bêne ser hûrgiliyê wan. Du binke li rojhilatê Dêrezorê ne, li gundewarê Dêrezorê ne ku zeviya Konîko, binkeyek li wê derê li nav Seken Umaliyê wê zeviyê ye, yek jî zeviya El Umar e. Binkeya dî ya heftem li başûr rojhilatê Sûriya ye ku navçeya Tinif jê re dibêjin yan jî 55 navçeya 55 ji li gor rûberê wê bi nav dikin ser sêgoşeya sînorî Sûriya, Urdun û Iraq e ku binkeyeke Emrîkî lê ye. Her binkeyek çend cara êrîş hatiye li ser kirin. Eger em herna parêzgeha Hesekê, Herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê dest pê kê. Belê. Li Rimêlan, binkeya Rimêlan du binke li Rimêlan bi rastî hene. Yek nêzîkî gundê Rimêla Şêx e nêzîka 10 kîlometre ye li ser riya Tilkoçer e dikeve rojhilatê Rimêlanê. Yek jî jê re dibêjin Xirabê Cîr ew bi rastî ne binke ye weke navendeke demkî ye hin cara hêzê Emrîkî lê hene lê hin nînin. Şeş cara ew binke rastî êrîşê hatiye. Binkeya Til Beyder ku li ser riya Dirbêsiyê û Hesekê ye li bakurê Hesekê ye du cara rastî êrîşê hatiye. Binkeya Qesrik ku li rojhilatê Til Temir li ser riya Imfore ya di navbera Qamişlo û Til Temir de nêzîka 40 heta 45 kîlometre dûr e. Li wê derê pêgehekî wê pir giring heye bi taybet mesela hebûna Rûs li wê derê heye. Ew binke jî carekê hatiye rastî êrîşê hatiye. Binkeya Şedatê ku nêzîka 50 heta 55 kîlometre li başûrê Hesekê ye. Binkeyeke serbazî mezin li wê derê heye kîlometrekî li başûrê bajarê Şedadê ye. Ew jî şeş cara rastî êrîşê hatiye. Di nav van binkeya de ya herî giring binkeya Rimêlan û di pey re jî Tilbeyder e. Eger em herine rojhilatê Dêrezorê, gundewarê Dêrezorê ew navçeyê ku li jêr destê HSD û Hevpeymaniya Navdewletî ne, zeviya Konîko, binkeya ku di nav zeviya Konîko de ye pênc cara rastî êrîşê hatiye. Zeviya El Umer şeş cara rastî êrîşê hatiye. Ev her du zeviyê ku li rojhilatê Hesekê ne, ne tenê bi drona yan ji derveyî ji nav Axa Iraqê êrîşî wan tê kirin. Gelek cara jî ji ber milîsê ser bi Îranê hene li rojavayê Feratê. Em dizanin rojhilat li destê Hesedê ye, rojavayê Feratê li destê hikûmeta Sûriyê. Lê li wê derê hebûneke mezin ya milîsên Îranê heye. Gelek cara ew milîsê Îranê bi rokêtê yanî zevî zevî jî êrîşî wan binkeya dikin wate bi topa yan jî bi rokêtên yanî mewda kurt êrîşî wan binkeya dikin. Eger em werine ser binkeya Tinif ku li parêzgeha Himsê ye li beyabana Sûrî li ser sînorê Iraqê û Urdun û Sûriya ye ew binke binkeyeke hem hêzê Amerîkî hem hêzê Brîtanî tê de ne derdora 350 serbazî Behsa hebûna artêşa Amerîkî li wir dike, kampa Rukban ya ew xelkê ku li wê navçeyê li dervî kontrola hikûmeta Sûriya ne, herwiha artêşa Sûriyeya Azad li wê derê yanî weke grûpa çekdar li wê derê hevpeymanê Amerîka ye, grûpeke opozisyonê ye, dervî opozisyona bi ser îtîlaf û Hevpeymana Tirkiyê de li wê derê ew binke jî çar caran rastî êrîşa hatiye, ew binke bêhtir bi drona êrîş tê kirin li ser û lê ew binke gelekî parastiye ji warê emnî ve li gor zanyariyê ku me ji wê navçeyê bi xwe girtine carê ku rastî êrîşê hatiye Dronên ku têne arastekirin ber wê nagihine nav binkeyê li derkî li dervî binkeyê têne ji nav birin. Ew şêweyekî giştî nexşeya wan êrîşê ku di nav mehekê de li ser binkeyê Amerîka li ser heft binkeya hatiye kirin. Dest sax bî mamoste Hisên. Bi rastî pirsek li cem min heye. Dema te ev nexşe şirovet kir, te zanyarî didan. Te got bingehên Tilbeyder û Rimêlan ji bingehên giring in. Çi giringiya xwe hene, meselen çi taybet li wan bingehan hatine bicihkirin û ji kîjan alî zêdetir êrîşî van bingehan tê kirin? Her hadîneyeke wan grûpan li hinek gundên başûrê Qamişlo wê navçeyê heye yan jî ji dervî sînorê Rojavayê Kurdistan û Sûriyê êrîşî ser her du bingehan tê kirin binerîna te? Nalîn, Binkeya Rimêlan binkeyeke sereke ye. Tiştê lojistîk, tiştê ku têne veguhestin ji bo Rojavayê Kurdistanê û ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê, navçeyê ku hêzê Hevpeymaniya Navdewletî hene, hemû pêşî eger ku ji Başûrê Kurdistanê û Iraqê derbas bibin, taybet ji Başûrê Kurdistanê ew karwanê serbazî diçin, hemû diçine wir û her wiha jî balefirê Emrîkî karin lê dabezin veguhestina kelûpelên serbazî wana. Ev binke gelekî asê parastiye li gor zanyariyê ku me ji navçeyê wergirtine. Baloneke çavdêriyê berdewam di ser wê binkeyê re ye bi Yanî bi hawîrdorê xwe heta 40 kîlometreyî çi bikeve asmanê wê binkeyê de yekser tê dîtin, yekser eger metirsî hebe reftar li dijî tê kirin. Ji hawîrdorê xwe ve baş parastiye hemû keresteyê hevpeymaniyê pêşî digihine wê binkeyê paşê têne dabeşkirin li cihekî dî. Ya binkeya Til Beyderxala girêdanê di navbera Hesekê û Dirbasiyê û Til Temir de ye, nêzîkî wan grûpê çekdar û Tirkiya ku beşekî ji navçeyê dagîr dikin, hêzê Rûsya li wê derê ne. Eger dîmen li bîra te bin nalîn wextê ku rûbirûbûn di navbera hêzê Rûsya û Amerîka de dihate kirin li Rojavayê Kurdistanê rêgirtin li hevdû dikirin, piraniya wa li wê navçeya di navbera Ew binkeya Til Beyder û Qesrik de bû xaleke gelekî giring e û gelekî hestiyar e. Vîdeoyek hebû belav bû bi taybetî ya êrîşa ser Rimêlan. Dixwazim wê vîdeoyê em bi hev re bibînin û tu bi xwe jî behsa yê bikî Kak Hisên. Ya êrîşkirina ser bingeha Rimêlan û her wiha Amerîka gotibû wan tankerek ji nav biriye ku sekoyeke mûşekan lê bû dixwest dronan pê hildin û mûşekan bavêjin ber bingehê ev dîmen in ku ez behsa wan dikim. Tê gotin ku navçeya Rebîa ye. Yanî li gorî zanyariyên te ji kwî derî êrîşî ser Rimêlan tê kirin? Belê. Nalîn şêweyekî sereke ew binkeyê ku êrîş tê kirin ser wan. Eker bi drona bê ji nav axa Iraqê tê. Eker li ser binkeyên weke Zeviya Konîko û Umer bê bêhtir ji aliyê Enbarê û Rojavayê Iraqê. Ji xwe pirsa te yekê jî beşek jê ev bû. Ji bo ew nav binkeyên ku Rojavayê Kurdistanê ne bi taybet jî Rimêlan bêhtir ji dewrdorê Rebîe û dewrûberê Mûsilê ew navçeyê ku li destê Heşdê Şebî de ne. Ji wê navçeya eker bi drona bê yan jî carna hinek car bi rokêt bê ji ber di navbera wê binkeyê û sînor de di navbera deh heta 15 kîlometre ne zêdetir e. Êrîş ji wê tê dibe ku li navçeyê bi xwe jî hinek alîkar hinek yanî kesê ku zanyariya bidine wan grûpa hebin lê bi şêweyekî sereke ji nav axa Iraqê tê û ev na guhertina nexşeya serbazî Van encama dide Nalîn Eker bi hema xulekekê ez behs bikim. Caran li Rebîa û dewrûberê Mûsilê û heta Şingalê wan hêzê Kurdî bûn, pêşmergel li wê derê bûn. Berî êrîşa Heşdê Şebî piştî mesela referandomê. Ev navçe parastî bû ji aliyê pêşmerge ve heta bigihê Kerkûkê û dewr û berê Kerkûkê. Ew navçeyê ku pêşmerge jê derketine di encama wî şerê Iraqê û bêdengiya Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî bi rastî binkeyê Hevpeymaniya Navdewletî hem li Rojavayê Kurdistanê û Sûriya hem jî heta li Başûrê Kurdistanê kirine jêr xeteriya wan grûpê ku Amerîka çavê xwe ji wan girt ku werina navçeyê. Yanî yek ji ve ev êrîş yek jê encamê ew siyaseta Amerîka ya bêdengiyê li hember êrîşa Heşd Şebî û kontrolkirina Heşd Şebî ji van navçeyan re bû. Belê. Destê xweş be mamosta Husên. Destê te sax be. Leşê sax bê û mandû nebî. Spas.